Bu zamanê wextê Pêxemberê me de aleyhissalatu vesselam civat wê berhev bûye êvarê. Saban re xeber da gotiye şeva çarşembê gereke insan neşte ûda xwe ve nerazî. Baş ne. Baş ne û wer hasilê diyana xwe kirine wî şevê û piştê wî Sawbî herbê zivirîne. Yey di gonê Teymîrda ye sawbekî wî bo şeş heft meh bîne abî mala xwe çûye reh jinka xwe roza û reh jinkê roza sonra pê hese fikir tê yanî bîrê ketkekî Hezretê Pêxember aleyhisselam ho gotke Çûye gotiye biçim pişta xwe tenûke û serê xwe dikim bêm razî. Û min gunehê kiriye. Got çû pişta xaniyê xwe tenûke û kî serê xwe dike got erd qelişî û yekê yey çav lê da bir çû winda wî çû. Jina wê rabî pê gera negera tu derê nedî axir winda bî. Teymîrdayê winda bî got teymîrdayê hew dît odekê nava behrê de Bine odekê nava behrê de miletekî değişik e, nebêje hemû minecim in. Tê de oda wan e, oda mineciman e ya nav behrê de bin dinyayê nava behrê birine dane xebatê wisa bê cil bê libas filan dane xebatê rihê wî dirêj bîne pirça wî dirêj bîye tu der nas nekiriye perîşan bûye. Qarşiyê wî odê de odekê de minecimê misilman hebîne û ke em şine şerê. Hone şerê ew ê xeyrê muslim minecim ew ê ber birî yê ishabe birî. Hone şerê wan lêdan ode girtin û hindekî wî êxsîr kirin û teymîrdayê jî girtin kî biben şehede de tu misilmanî got erê em misilman hal meselê me ev e ew jî gel xwe birin çûn birine nav miletê de de padşahê wan got tu were destê zarokê min bide û zarokê min xitme Quran ke ew ê dê xistine nezaretê ve yê kî girtî birî. Got zarokê padşah got xitme Quran kirin wan bî xweyî êver bî destê Quranê danî şewan Got çî te anî tu nizanî çî te anî got temaşeke me bibînî a zane ke nav dabe. Ew miletê we girtiya neke ew mirov navan dibe ez ê bizanim. Got teymîrdayî çûye temaşê nezaretê ke bike te ew ê çav nav da ew ê anî yê tê de. Ku padşah gotê tu bî bey biçî danî cihê wî te anî zivirî bê Ez ê te afî kem miletê te yî dema te here ser oda xwe dîsa û boşa ser çavin têr dane me ema me birsî. Û di sê rojan gû bêslî kirin, goşt danê nan danê zexm bî û gû teymîrdayê xatirê xwe padşah xwest û ser pişta ew ê çav siwar bî. Gûyê çav jî wisa duşinmiş bî got ev zalim ser pişta min e bi sewbê ho. Ey bişme asman a ser dinya jî nasekine. Got çûa rakiriye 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 got temîrdayê got hew min dî dengê salawatan tê teybîran tê filan. Got yekê got ev ev kafirê hate heta kû bê got quzû te agir li rê da. Got bî komey xwelî ji wir de hat got ez filitîm ji wir de hat. Got Rabê alemê got wisa hez kir got ez nerim hatim keme devê behrekê. Keme devê behrê tê birsî ne tiştê heye ne tu heye ne xane hene ne mal hene. Got em ma me tê re qederekê. Guhaz robîn robî me ser pê xwe. Got fikir me zalamê ji wê ve tê pê ji erdê nagire. Got tê dikete gozê min jî teymî û dayê welatê xwe bî tu te welatê xwe heştiye tu hatî tu got mama heyf tu çi min nas dike got te nas dikem tu filan kesî kowre were em bi rê hebin. Got min got birsiyan got rê ve biçin got neva mal li hevalê û bî mal xirab mal ka tu mal tunin. Got pîşiya min çi lingî erdê nagirin. Got bin bin derê xaniyekê wisa duqat û sê çar jinik tê ve kire gozan anî. Xwarin da me, nan da me, ez ser xwe ve hatim ew bî. Got gote me tu xeberê min ke em ê dinya kewte dest me de. Got ji zalam û nebe ya got ew jî cin e. Dinya kewte dest me de. Got em çi bikin? Got gote me ez çi bêjim tu xeberê min ke got temam. Em mecbûr in. Got em ê dane ser behrên ho biçin. Got mal xirab e em ê kewne behrê gote çi jê ne. Ew ê gustîlê destê mêrkê de heye. Destê ew ê cin de heye sihêlî ye. Got da ser behrê min da pê. Got pênc bin çor pênc bindeq jî dane min. Got em ê biçin. Robne li wê. Dema got ser behrê diçin. Got em çûn çûne binê zinarekê bilind qulûbeyê serê zinarê miley behr miley salekî hulî qulûbeyê sere. Bijî em ê robne derê got got mal xirab em ê çon robne li wê te çon tu dîn bî tu wira te çi jê neyê got. Got tu çavê xwe quçe dest xwe de min. Got min çavê xwe quçe dest xwe doyê got çankî pê xwe tu li hevîrê de robî ew keviro so bî rêçik em robîne reh qulûbê. Cayekê bilinde qulûbeyê li wê got fikê evan çor bindeqan de me te. Çor libê çankî bindeqan. Got ez deme te. Got dema tu tu yekî li vî derê de tê deri vebe sihêliye. Tê deri vebe her milê deri izdihorey nûbetçiye. Tê qêrekî derime me kumey xwelî. Tu tu bo bijî no min do bindeqekî ez î siro me ser xwe. Em ê derbazî milê dibin. Dema em çûne li wê mirûfeyê se şodo xwe mêş dike gustîleyê destê de rewneqo însan ji ho kû diçe û izdihorê wî milê nûbetçiyeyê wî milê nûbetçiyê wî jî hene. Got ber ve biçin got tê qêrê denem got dîsa ê me xalî keve erdê. Got dîsa tu bo bijî no min de ey dîsa rabin. Aha got cara cara sûnê got dema rabin ey biçin desa gehîn me nîzikê gustîlê tê dîsa wel min ken û qêrekî denem ey bi me xalî dîsa bo bijî no min de ey rabin. Êdî tu li me ne em ê gustîlê hilînin bên dinya kete destê min te de. Got got baş e. Got em çûn. Û me da ser behrê em çûn derbas bîn rabîne serê tehtê. Got gotin bindeqekî li derê de got bindeqê min li derê de got derî çû pişt. Got ez diharê wî milê deriyeyê wî milê got qêrey dane me. Dane me got ew mirov bî xwelî kete li wî got ma bi tenor dikînî soro bî. Ey got aferin wela tu kêra min tê. Got em derbasê tê ve bîn. Fikirmê mirovekî wisa rengî xwe ser şodê rûniştiya xorê û gustîleyê destê de rewneqa wî nav çavê mirov dide ez di horê wî milê wî ye û mihorekê mezin wî mil her di nûbetçî wî ne got mirovê min ber ve çû û dîsa qêreyê danê û dîsa wî xwelî mal wê got min avê tena do min deqê avê tena xweliyê do dîsa rabî Got aferim helal bişte wî carê jî wisa ye got em xilas bî. Neyse got dîsa ber ve çû desta hema hema têgihanda rexê wî zalamê ser şodê. Got dîsa qêrêdin bî kumeyê xwelî got tê min binde ew de got ne kuro tu çi dikey got qêrey dane min got ev filan kes e. Ev kofirê honîk ev Hezretê Suleyman e ew gustîloyê xotem xotem digûnê gustîloyê. Ev niya tevî gustîlê ve biçe bite xweyê dinyayê. Ço ecêb evlo mîne destana xwaliyê wî de gerîne. Wî gustîlo wî xwe roke bêxe tilya xwe de here. Here cayê tiştê wiha neke. Derkeve here. Me got min xwe nav xwaliyê de dest xwe gewilan. Got min gustîlê wê rokê xiste tiliya xwe got ew mal wî şa xwaliyê. Got derkeme ber derê. Serê wî zinore got ez çon kem wela newêrim biçim. Xwe bo bije keme behrê wî teheddagiya nikarim. Got xwe zirin ki me qulûba jî li wê xilas. Ew jî winda bî. Got me hema çavê xwe quçe xwe hov kir min tu li min nayê. Eynî wisa got hema binê got min da ser behrê hatin wê bêeqlî ha got eşma derê derê wî mirov e. Çima derê mirov e ew ê cin. Jinkî hona pîşiya min ka filan kes got min hal mesele ev ha ala got nav serê xwe dan got gustîlî jî min standin. Got em nikarin biçin î behrê zêde tu tişt tune. Ya Rebî ez ê çawa bikim got. Ez çûme devê behrê kûçekê daran yê mezin yê pît li wê bû got min nav wê qewart qewart qewart. Ez çûme tê de min bide ser behrê got min hema çû ez çi bila biçim. Gua çû ha lê dide ha dibe ha lê dide ha dibe gua birsiyan qelam e. Gua carê jî wextekî şevê wî li rexê kûçe qarê ket cihekê ket û min çavê xwe vekir fikir me guma rexekê behrî ku ez nizanim. Gua gihomê war hewsilê gu e derkeme qarê. Gua behrê de derkeme qarê Got, Min di sê gava wê tim fikir mî niwalekê de dîmaney tirabe, agirey tirabe, dê weledê xwe tavêje. Got, Min got ha însan wê hene biçin ku nimûnekî nadene min. Got, Çi çûme pêş ve? Got, Heme cenewar e hev di agir e, têkil hev dibi ser hev di têkil. Min çand çav de got ez gêrî rabî. Kes tune pirsancî ke. Got ez gêrî rabî, got hatim me pirsî me camiyan dixwem, belgê doran dixwem. Got ez qederê hatim, got rihê min pirça min dirêj nebî me kî çankî qazê kûvî. Û çîpila ne tu cili ne tu. Got ez jî têm got gihome cihekê û fikirmê yey ser ewê rûniştiye kursiyekê zêr û jinkê ser rûniştiye xorê rewneqa wî de te nizan çi. Guya jî tê re hatin kum guya pirsekê jê kem gu bi hol min kir guya rêya xwe. Gu min newîriya nîskî li wî jî min. Guya qederê hatim tê kema wan deştan birsî bîme perîşan bîme û guya home cihekê fikir min heywanê yê li wê serî binî wî naxî heywanekê wisa mezin e. Wan deran zafir e û ser piştê nivîsîne La ilahe illallah Muhammed Resulullah wisa nivîsîncî ser heye ku min got ev a nîzik bîme. Ku ez li wê jî hat got qederekê tê çeme wî deştê û êdî ne xwarine ne tiye got perîşan bî. Ku ez hatim qederekê fikirmê Jinkey devê çemi de sîtla xwe dişû binê sîtloyê kune çemekî şîrîye ji wir de tê û wî sîtlê de te ber wî çemê şîrê tiroke bin wî kune tike noke tijî nabe. Ku min got Xwedê ji te razî ka wî kunkê bigire tê sîtla te tijî û garan îş te min neket yarî û qêrey da min xwe nerazî bû ez wê jî derketim. Got hame nîva deştê fikirmê. Mirûfeyekî gamêşekê li wê stûnekê zêriyê ser mil e. Berê xwe da rojê û xwe binê pêwan de tişte xwar û ew stûniyê ser mil e stûna zêr. Gûm bû hey mal xirab dane bêhna xwe de tu mirî tu guneh î. Got her îşê te min neketiye got wî jî qêrey do min. Gûm bû xwe de enîse deyno cem hema. Got çûm. Got ez qederekê çûm. Got fikirmê dergey li wê xuyo kir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah ser nivîsîne got ez şohbim got got ha goma hem hem goma cihê xwe. Got ez çûm min der çûm ew xwend got deri vebî got ez çûma tê ve. Fikirmê heme hewzê hovêne heme miletin tu kes cabo min jî nade kes gel min naxêve. Ku min têr ava xwe vexwe serekê nivan zivirî me derketim hema derve we xwe zivirî ki min ew jî windo bî tu jî ew jî windo bî çû. Neyse gu guare kemare gu çend rojan gu ez hatim gu ez hatim gihoma evê gihoma cihekê wî darekê çinarê serê robiya nizam çû gu mirûfê pê ve zincîlkiriye. Mirofekê girtê ve zincîl kirine bû kire gazê min teymîr dayê welatê xwe mayê xerîb tû. Min got ev çi min ostiye? Û ka memleket ê ber hene. Misilman hene, Quran heye, heywan hene, pas heye, dewar hene. Got dema min digot hene got kelmesiyan. Got dema tiştê pirsiya min got to tune got geş bî xwe dido zincîlê xwe diqeton. Got milyon got hindey digonê min zincîlê wî girê dido. Got tirsan got ez revîm li wê jî min xwe xilas kir. Got hatim çend rojan kema rê got ez hatim hema devê çemekê. Hema devê çemekê got fikirê mirovê ser şo di ser salê mêjê mêj dike dorekê xurmêjî yê li wê got ez jî ber sekina re silav verda got got min got tê got got tena teymî dayê Tu berê tu çi min nasiye got te nasiye kore tu filan wextê got memleketê xwe biyore ko. Got ez çûm min destî toqa kir got du xurme jî vekir da min got ke têr bî. Got ez zanim çi hatiye serî te ew ê tu birî cin bî şwa. Got ew ê kî tu dibirî ser behrê dibirî got ew jî Hezretê Suleyman pêxember dinya tu gustîloyî bî. Got kî tu derbas bî ew cihakî niwalê agir girtabî got ew cehenemî Xwedê da nîşa te. Got ew ser kursiya zêr rûniştî got ew jî dinya ew bî dinya bî. Te ew jî dît, ew dinya wî. Got ewa heywana mezin got ew bêney dava til erd. Got ew cinetiyan cehnemiyan hev wî dîtiye ew jî. Got tu hatî piştê wî te ê vedî. Te ew jinkokî şîr tijî dikir. Got te ew dî. Got te ew dî got ew jî ser ser dinyayê got pirê avê xistin nav şîrê xwe de. Got te ew jî dî ew jî ew bî got cezayê heta qiyametê. Got ew ê malî zêr ser mile got ew jî malî wî zehf bî zengîn bî ne tor ne du xelqê. Got beyçiyê malê xwe bî got te ew ser milî bi heta dinya heta qiyametê te ew halê wî jî ew be. Got ew cihakî tu çûyî tê ve te ew vexwarî ew kirî la îlahe îllallah ser deriyê nivîsê got ew cenet bi Xwedê da nîşa te. Eva ew got ew ê dorê ve jî girê got ew dircal bî. Got tişta hesabûyî hata ê berdibî. Kêfayî xweş bî tişta hesabûyî nehata dime qiyamet dûre kêfayî nexweş bî. Ew jî ew bî. Aa got tu hatî la Xwedê hez ke ez ê te derbas kem. La got teymûrdayê mal wê got Hezretê Xizir got ez jî Hezretê Xizir im. Got Hezretê Xizir got ê ver ki duayê kir. Got duayê kir got ê verê. Ewrekî çongî tîpa ewan de çi bêjinî? Yo hespan de. Çongî hespekî hate li wê gotê çavê xwe bi quçe. Xwe bûje ser piştê. Û çavê xwe quçê xwe wite ser piştê çavê xwe vegir ji ber derê xwe. Ber derê xwe heft salî temam bûye. Heft salî temam bûye. Şoh bûye û kek home ber derê xwe nebije wî şevê heft sal temam bûye ji nû done mêr. Ji nû done mêr Toza çûye ûda xwe dina sobekê de. Got jinik derketiye derve fikir tê kî meymûnekî li wê pirçê de wey jinik e hatin got çand jinkê çav daye rabî. Rabî pane nas nake pirçayê tê telha rihê wî tey bîra wî kî bi tozî yekî ewekî. Got 20 xircira wan mêrê te derket. Got mêrê te derket got wey cinko min e tu çi tu hatî mala min ve hino kuro got filan kes heqa sale çûye serê min mehr kirine taze me daweta xwe kiriye na biye şer jingî gotiye na. Sekine em ji xwe re serê xwe danin rojê sibê bişine rex pêxember. Konê heke ew bi ji xwe guhome wî heke ew ne bi ji xwe yo temam gotiye mêrê de got temam. Sibê çûnara Pêxember Hazretê Alî wan çûn çav donê nos kirine û toza tiroş kirine cilê xistine beri de û guha mirozê xwe Xwedê me jî kir.